Silav, ji bo asoya helbesta kurdî ez ê helbesteke xwe ji pirtûka xwe ya helbestan bixwînim. Bêhay têm girtin ji hilmê yan pêjnekê tenê. Nahesim bi xwe, nahesim ji bilî wê. Min dişelîne, vedişelîne bi dilê xwe. Malwêran im birîndarê bi du tîran û deh kêran. Naxwaze bimrim ji bo dîsa û dîsayê. Yan perçe wesle me, keldûman im min dişelîne, vedişelîne bi dilê xwe. Jiyana bi hezar ked û karî, gencîneya pişt dergeh û qufleyan, bawerî û bûn, mîna berxe dide ber xwe, min dişelîne, vedişelîne bi dilê xwe. Meya sade ye, beng û bade ye, hingî sermest im, qey pê dikarim? Ne wek a bin kirasê xwe ye. Min dişelîne, vedişelîne bi dilê xwe. Şevreşeke bi xap û xwemal, dergeh û berbend tev bûne betal. Her tişt ji min kir, ya xwe bi min kir. Min dişelîne, vedişelîne bi dilê xwe.